bûne. Ça sê sal bû tune bû. Îro wek Xwedê nuha manînî dinyayê. Rehma Xwedê li bitunê misilmana be. Ê gişî hatine. Xwedê xêra wan qebûl ke. Xwedê ji misilmana razî be. Her sal em dixwazin vê etkinliga me çêbe. En az 100,000 200,000 însan hatî. Xwedê xêra gişa qebûl ke. Gundê Qiziltepe Mardîn. Em hatine ji bo mîtînga pêxember. Em vê derka hatine maşallah qerebalixe pir pir. Zekeriya Xoce jî hatî em wî pir teşekkür dikin. Maşallah heyatê tiştê werê min nedî. Bi tima miletê misilman xêra wan giş qabûl bike. Olsun sana ya Muhammed ya Muhammed canlar kurban olsun sana ya Muhammed ya Muhammed. Evet, Muhammedi aşıklar. Evet, bugün haykırma günüdür. Em Şirnex hatine, ji gundê Şirnex Qizilsu em hatine, em hatî Qutlu Doğumê, em hatî Mewlîda Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Ev heftî keş heyecan û qehre û em nerazayî, keyf û coş e. İnşallah yê mesaj kê bide dünyayê, yê bîje ev Resûlê Ekrem nepî xwe ye, hejî kirinê yê wî zehf in, ruhê me fedayê wî bi taca serê me ye, ronahiya çavê me ye û Xuda xîra hewa mezin bike. Em bo Resûlê xwe û bo Xwedayê xwe û bo riya Xwedê tê. Onyê de em riya Xwedê de herin. Riya pêxemberê xwe de herin, ma me jê pêv ku de herin. Bo Xwedayê xwe pêxemberê xwe em hatine. Wekê çêkir bi Xwedê ji we razî be, riya xêrê ye, înşallah Xwedê bi xêr bike. Bibe rehber û rêzan, Xweda wî ji me re şiyand.